تماشاوان هجاز نهاجور ام دوری نوچین سیاسی دکوین از جوار سرپیهاتیا کچک کرد یا جروجاوای کردستان یا کوبانی بکم کچا کرد یا کوبانی نوجین مصطفی کنها بویا دی stêrkeka medyaya cîhanê çîroka wê jî bi rastî gelekî balkêşe. Niha medyaya hemû dinyayê li ser serpîhatiya Nûjînê diaxive. Nûjîn 16 salî ye, li Helebê ji dayîk bûye, ji çêbûnê de felca zarokan pê re heye û dema ku şer li Helebê çê dibe, tevî malbata xwe koçberî bajarê Minbicê dike, dema ku Minbic dikeve destê Daişê, vê carê ji wir koçberî bajarê Kobanê dibin, ji xwe bixwe jî ji Kobanê ye. Daeş êrişî Kobanê dike, weke hûn dizanin. Vê carê Nûjîn û malbata xwe ji Kobanê koçberî Bakurê Kurdistanê dibin, diçin li Eyntabê bicî dibin. Nûjîn û xwişka xwe Nesrîn û birayê xwe yê lîstikvan bilind, tevî kursiya nexweşiyê bûye perçeyek ji jiyana Nûjînê jî ew kursî ji li belemê siwar dibin, berê xwe didin Yunanistanê, ji wir êdî berê xwe didin êşa sînoran wê dest pê bike û berê xwe didin welatên din yên ku li pêşiya wê ne. Ji Yunanistanê Nûjîn derbasî Makedonya dibe. Ji wir diçe Sırbistanê, piştre xwe digîne Hungarya. Hungarya deriyê xwe li hemberî Nûjînê û gelek koçberên din digire. Vê carê ew diçine Kroatya, piştre diçine Slovanya, ji Slovanya berê xwe didin Nemsa û piştî Nemsa jî êdî diçin Almanya, niha jî Almanya bicî bûye. Li Kroatya Nûjîn çend rojan dikeve zindanê jî. Nûjîn mesafeta 6400 kilometran li ser wê kursiya nexweşiyê qut dike û berê xwe dide Almanya bajarê Dortmundê bicî dibe, niha jî bajarê Veselingê. Lê bu yera herî balkêş ku bû sebeb Nûjîn ew qas popûler û meşhûr bibe. Dema ku Nûjîn li ser sînorê Kroatya bû, rojnamavanên biyanî ecêb dibînin keçeke Kurd ji Kobanê dibînin ku qet neçûye dibistanê, rojeke tenê jî neçûye dibistanê û gelekî baş perfekt bi îngilîzî diaxive. Nûjîn ji rojnamavaran re dibêje ku ew biriya rêze filmeke Amerîkî fêrî îngilîzî dibe, weke îngilîziya Amerîkî diaxive. Lê dibêje qehremanê rêze wê rêze filma ku jî fêrî îngilîzî bûye, di dawiyê de dimire û Nûjîn gelekî xemgîn dibe bi mirina wî. Ji bo xatirê Nûjînê senarîst û derhênerê fîlma Amerîkî ya bi navê Rojên Jiyana Me xelekeke taybet ya wê rêze filmê ji bo Nûjînê çê dikin. Têda qehreman êdî namre, qehreman zindî dibe û careke din evîndara xwe Samî dibîne ku ev yekkemîn care di cîhana di dîroka sînemayê cîhanê da tiştekî vîrengî çê dibe ku derhêner û senarîstek ji bo xatirê keçekê hemû xelekê diguhêrin der lîstikvan êdî namre zindî dibe. Şiyar Ebdî derhênerê Kurd gav bi gav rojên Nûjînê dişopîne û jiyana wê dike fîlmeke dokumentar. Em warin ser hêviyên Nûjînê, hêviyên wê di jiyanê de çi ne? Hêviyên Nûjînê ku nihal Almanya li bajarê Veseling dijî ew in ku bixwîne, biçe zanîngehê, bibe astronot, biçe heyvê yanî û şahjina Brîtanya Elizabeth bibîne. Ji xwe niha dezgeha BBC bi wê yekê re mijûlek û hevdîtinekê di navbera keça Kurd Nûjîn û şahjina Brîtanya Elizabeth pêk bîne. Yek ji mezintirîn weşanxaneya Amerîkî ku pirtûka xelatgira Nobelê Malalê çap kiriye wê pirtûkeke taybet li ser Nûjînê jî çap bike. Herwiha di duyemîn kanala televizyona Almanî ku gelekî navdar e CDF jî girêbestek eqdek li ger Nûjînê îmze kiriye ji bo ku wê bike kesayetiya bûyera sala 2015. Hevkarê min zinar Şîno li Almanya çû kampa penaberan li Dortmundê serdana Nûjînê kir û serpîhatiyê wê kir news featurek. Kam hevra bibînin temaşe bikin ka zinar çi li ser Nûjînê amade kiriye.